Li gel çalakiyê ji bo berxwedana Kantona Kobanê tên lidarxistin, tevgariya zexirî û amûrên jiyanî yên ku li bajar û navçeyên herêmê hatine destpêkirin her ku diçe zêde dibin. Di çarçova piştgiriya Rojava li Rezan a Amedê, hevşaredarên Rezan û rêveberên DBP'ê li parqên Goletê û Newrozê geriyan û ji bo hestiyariyê çêkin belavok belav kirin. Kampanya tevkarî ya ku li navça Bîsmila Amedê hatibû destpêkirin jî bê navber didome. Di pêşengeha Şaredariya Sêrtê de ji bi şiyara Rojava rûmeta gelan e, li rûmeta xwe xwedî derkeve, kampanya tevkarî hate destpêkirin. Li Şirnexê ji rêxistinên saziyên sivîl û Şaredariya Şirnexê ji bo tevkariya Rojava kampanya dan destpêkirin. Di çarçova kampanyê de zexîre û amûrên jiyanê yên hatibûn berhevkirin ji bo rê bikin Rojava rêkirin navça Pirsûsa Rihayê. Ji aliyê Şaredariya Cizîrê ve jî bi şiyara Rojava dest bidin destê hev kampanya hatibû destpêkirin. Tevkariya ku hatibû berhevkirin li navça Cizîrê ber bi Rojava ve hate rêkirin. Dîsa çar kamyonên zexriyê ku li bajarê Êlihê hatibû berhevkirin jî ji bo rê bikin kantona Kobanê rêkirin navça Pirsûsa Rihayê.